Bahoza ku li bajarê Hewlêrê rabû, penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampan dimînin bêxewhişt û tiştên wan jî di nava avê de wergirin. Dêwa kilêm nû te bê qaîda me li ber avê çûye. Barê me çûn, doşekê me çûn, balgehê me çûn. Emane şiyar hette vê sibê saet 5 sibihê. Heciya heye ji xwe re dibêjim, hiçê dibêjim münazamê ka berekî bêje here vê de dî. Ma hava baram nevem avêt. Ez û zarok xwe li ser çi rûnin? Û li cewê dinyayê hingî dibe xirab dibe. Çima ez çim bêjim ka konekî qetek laylûn bêje nîne. Heta nicna Tunîsî were, nicna Tunîsî çi ye? Bi gotina berpirsên kampa Qoştepe, ziyana maddî bi tenê gihiştiye 40 heta 5 konî. ئێمەش بێبەش نەبوون لە هەندێک زەرەر و زیان نزیکەی 40 تا 50 خێمە بەهۆی ئەو بارە تووشی تێکچوون و دارمان بوون بەڵام خۆشبەختانە الحەمدوللا زەرەرێکی گیانی شتوای نەبوو و ئێستاش هەموو تیمەکانی حکوومەت و بە هاوکاری هەردوو ڕێکخراوی UNHCR و DRC و ڕێکخراوەکانی تریش هەندێکیان هاتوونەتەکەوە هاوکاری ئەو شوێنە زیان لێکەوتەکان بکەین. Lê penaberên kampê nexasim yên ku ji bajarê Kobanê koçber bûne, dibêjin ku konê wa zû têne xwar, ji ber ku ti guhdan bi wan nayê kirin û kes li rewşa wan napirse. Ev kona li erdê dibînî berî de heyva me ji wan re gotiye dihatin disecilandin diçûn. Me got ewan halê me teban em nika qaîda çêkin ji me re bînin. Got temam em çûn cemê cî qaman jî disecilandin me dîsa seciland hatin hêrûn seciland got temam û hetniha nehat. ممال زاروکê bi yek jî miribû. Eva dibîne taban teswîr dibîne vê derê va şita jî min ser hesabê xwe xas çêkirî ez dişexilim û xwe zarokê min di jî muhaqin min va şita ser hesabê xwe çêkirî û münazeme hemû zanin min qapî giyan xistî. Dibe ihtimala naz veger me şexil reb العمل min biqewîtînê jî. Bê tu çira çî bê xeberê min tu çi ye. Raed yek ji wan penaberane ku li beşê qaîdan dimîne. Ango derdora konê wî bi blokan hatiye pêçandin û ji aliyê saziya heyva Sûriya Îmaratî ve hatiye avakirin. Lê zirar gihişte wî jî û banê konê wî bû ezman. Karaba ne qetiyayê bûne ev zarokê min karaba bûne bimrana yani heta ku zarok bimrin wê yeqîn bikişmero û kes me napirs. Em din bakê jî navî kes guh nadimero. Li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê cudahiyeke berçav heye. Hinek penaber di konan de dijîn, heta konê wan li ber bayê neçê nayê guhertin. Hindin jî di qaîdê konan de ne û beşek jî rê li ber wan tê vekirin ku xanî bi blok û totiyayê ava bikin. Hên penaberên Rojavayê Kurdistanê ji taya germa havînê derneketine, yekser ketine taya werzê payîz û zivistanê û ba û barana ku bixortînê. Ji ber vê yekê taya rewşa seqa li gel rewşa wa ya maddiya xirab, rewşa jiyana wa di penabertiyê de zehmet tir kiriye. Rengîn Şerro, Rûda û Kampa Qoştepe.